Ew amarên hatine behskirin di nava sê sala de yan jî bi tenê hema em ev sal behs dikin gelek gelek metirsîdar in. Yanî jiyana Kurdan bi temamî li wan navçeyan êdî di metirsiyê de ye. Çi ji aliyê grûpên çekdarên ser Tirkiyê ve be yan jî grûpên Yenê ser pkk ve be li wan navçeyê. Heta nuke jî xelk berdewamî tê revandin, çarnivîsa xelkekê zor neya diyar e. Ji bilî xelkê bi temen, xelkên zarok yên temen kêm jî yanê bin 18 saliyê jî de gelek hatîne revandin. Hincetên cuda, hincetên gelek hema tu bêjî yên yên bêmana tên revandin. Taybetî jî dawî kes em behs bikin, bo nimûne beriya çend rojan zarokekî hema tu bêjî 14 salî yê bi navê Şimo Behrî ew jî hatiye revandin ku xelkê gundewarê Efrînê bûye. Temenê wî ema tu bêjî 14 salî ne. Deyvê mehê ji aliyê grûpa bi navê Ciwanên Şoreşger. Ciwanên Şoreşger jî grûpeke yanî nizîkî aliyê PKK û PYDê ve ye. Bo çi hatiye revandin, çarnivîsa wa çi ye? Kî li ser hêle ji bo diyarkirina çarnivîsa vî zarokî û ew kesên hatine revandin. Taybetî jî wê xalê Şimoyî bi xwe di gel me de be ku Elî Hesen xalê zarokê ku hatiye revandin wê bi rêya Skypeê di gel me de be ji Holandayê bi rêya Skypeê. Berêz Elî ev demê ya baş taybetî jî hema destpêkê em vê pirsyar bikîn. Ciwanên şoreşger wextê Şimo revandîn çi gotîne ji ber çi revandîne? Hêvara te baş bira, şev baş. Xwedê bira çaxa ge revandinê em nizanin eno çi jê re gotine çi jê re negotine em nizanin. Ez nasker yanî em nizanin çi heya niha telefon me re neştexeliye û ne em zanin çi kiriye çi bûye çi nebû em nizanin bes em zanin niha di xestê de misteşfê de yanî em vê zanin ev malûmatane negihîştine me. Misteşfa kî ji aliyê kê ve meselen xestê xwe nexweşxaneyê ve ye? Xwedê di ciya me re hatine gotin, ciyagê gotin li bere Kobaniyê ve, ciyagê jî gotin li nêzîkî dora Kempa Şehebe li wara ye yanî. Mabêne ve her ciya de ye yanî, hew nesax e yanî, xwe nesax e. Kes kes û karê tu ew dîtiye mesela piştî revandinê? Belê kesina diye. Dîtine kesina dîtiye bes kes em nikarin eşkere bikin. Xwedê em eşkere bikin jî bi Xwedê rastî cîhana wanay xirab bibe rastî jî em nikarin. Baş çareser çi ye? Mesela hîn neşên aşker yanî kesê tehdît li we kirîne heger hîn aşkera bikin dê rewş xirabtir bibe. Belê. Çi gotîne we? Negotine me yanê me bîstiye em gelek em ser vî zarokî biştexelin der bikin ya arta wê dest tişna di bikin te zanî destê xwe gelek dirêj bikin û em min jî vê re min gotiye ege win çeqasê hûn destê xwe jî dirêj bikin û çawa jî bikin. Ciwanên şoreşger we gotiye. Çi televîzyon çi der çi destê min bikogê ez ke Wana gotiye yanî ciwanê şoreşger e û li YPK ye û li kî ye em hemû hemî yek in yanî ciwanê şoreşger wana ve hemî yek in bira. Pa daxwazî daxwaziya we çi ye? Yani çareser çi ye? Rewş zehmet e. Ne hîn çend tiştekî aşkera bikin wana jî gef li we kirîne. Hîn daxwaz çi aliyekî tin vê meseleyê çareser bike? Birayê min em derdikevine ser televîzyona em em dengê xwe ji van meriya re dişînin, em dengê xwe ji van insana re dişînin, zarokê me ji me re vegerînin, zarokê dew çar zarokê 14 salî, zarokê wehîd di ticara de di teqewmî de kesî hev zarokane nebirine şer birê min. Ka kê ka nîzameke Sûriyê hebû, nîzameke dîktatoriyê Sûriyê hebû hev zarokane nebire birê min. Ka kê hane bike, kê kê hane kir, dê min re bêje. Kak Elî, Eger eger mesela bo pirsgirêk nebe aş raşkawane bêjî, rast bêjî. Yani şimo birîne leşkeriya neçarî yan jî di xestexaneyê ve ye. Şemo birine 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 ciyê tedrîbê dera tedrîbê pê bikin silahê dera bidinê. Mama nexweş ketiye nexweş e çaxa ji kampa kampa ziyaretê birinê nexweş bû. Xwe nexweş e zarokekî nexweş e xwedê nexweşiya rebû vê re ye cihana xwe ne baş e ne baş e. Çend kesê dît gel Şimûy bîne wekî dehê mehê hatiye girtin û revandî? Kî diyê navçeyê gundewarî li gel bîne? Bi Xwedê birayê min Xwedê gelek însan heye, milet gelek heye bes ema ew jî cihana xwe li şehbe dikin ji wan ve newrin derkevine ser televîzyon û ser elam û deran nikanin. Gelek însan heye. Însan bi navê Şemo gelek heye. Mane dizanin vê yanê. Nuke ez te behs kim kak Elî. Tu yê hatî tu yê raşkawane dibêjî axiftina xwe dibî. Hêzek nîne meselen we bikine yek hîn pêk ve meselen derkevine ji derve dengê xwe bilind bikin pev ra li dijî vê sistemê birawestin. Yanî ev tirse nemîne bi taybetî jî. Çimkî eger tirs nema êdî yekser renge her tişt bê guhartin. Tiştekî wisa di rêkê de heye. Xwedê birayê min ez ti cara ji kesî jî natirsim û tiştek ez ke bikime jî ez kanim bikim yan ez ji wan natirsim. Ma çi dikin bila bikin. Çi jî ke bikine bila bikin. Vêrê ez kanim herim biçim Belçîka û me Mutehîdê ez kanim navê şem û siletê wînî ez kanim gelek ciya re ez kanim pêk bînimê û bikim ege xwedanê xwe û derê xwe derkevin. Bes ma tişteke dikin xwedê tişteke dikin şerm e yanê kes nake ti Di ti ti cîhanê de di ti welatî de kes vî tiştî nake yanê. Va însana ti qape ti derî nehiştin hege mera mera arta mera ji van hez bike mera mera vana yanê mera nebû nebû hanek ok nameşe çê nabe. Ji bo ne însanetî. Ji bo neştina sistem û zulmê dengê her aliyekî jî digel we ye. Berêz Elî Hesen Xalê zarokê ku hatiye revandin ji Hollandayê bi rêya Skypê digel me dabûn. Gelek spas bi we.